Ez xerîbê welata me Ez xerîbê Efrînê me Ez xerîbê welata me Dilovînê çavê we me. Ev 44 sal in hunermend Elî Aştî ne ku bi deng û awazên xwe xizmeta hunera kurdî dike. Aştî ku bi stranên xwe yên welatperweriyê hatiye naskirin, behsa bijartina vê terzê stranan dike. Tiştê ku bêtir ku me xwest em berdewam bikin girêdaneke me bi axa me yê, welatê me yê, hezkirina me bi axa me yê, miletê me, gelê me, kultura me. Van tiştan hişt ku em li ser wan ser wan peyvan bisekinin û em xizmet bikin û bi rih û canê xwe em bêjin yanî bi hestên xwe em vê tiştina bêjin. Tiştên netewî, tiştên kulturî, wek gotî şoreşgerî ye. Ji dema bûm li nîv palê, li ser axa germ li çolê. Ji dema bûm li nîv palê, li ser axa germ li çolê. Di rojeke winda ji salê min rêya rizgarî nas kir. Di rojeke winda ji salê min rêya rizgarî nas kir. Hunermend Elî paşnavê xwe ji Koma Aştî ya ku di salên 80 û nodiyan de li Rojava navdar bû, girtiye. Wî 10 albomên stranan çêkirine, çi bi tenê yan li gel komê. Piraniya helbestên me di mamoste Cigerxwîn bûn, Roxweşê Zîvar bûn û mister gotî Osman Sebrî bû û Meleyê Cezîrî û hinek jî nav me de nav hevalê me koma me de bû. Me min yek jî min gelek stran min nivîsandine û bêtir awaz jî ya me bû, koma min bû. Ji derve me tu awazî kesî nestand. Yarek min heye nazik û şêrîn, gulek min heye nazik û şêrîn, gula navgiya navê wê Efrîn, gula navgiya navê wê Efrîn. Yarek min heye nazik û şêrîn, gulek min heye nazik û şêrîn, gula navgiya navê wê Efrîn, gula navgiya ew gula Nesrîn. Elî Aştî ku bi dehan stran li ser welat gotine, mîna piraniya gelê Efrînê ji cih û warê xwe dûr maye. Ew vê şîretê li hunermendên Kurd dike. Giring e ku her hunermendek xwedî doza xwe bê, xwedî zar û zimanê xwe bê, xwedî kultura xwe bê yanî. Va hunera xweşik, va tiştê xweşik ku bi sed salan bav û kalê me paristine, yanî bi ser ziman hatiye gotin, ji Cemîl Horo de, ji Ebdê Şerê de, ji Beytaz û Omerê Cemlo, ji Elî Tûjê evanan ev berdevkî hatine rûyê vê cîhanê. Giring e hunermendê me jî van tiştan ji bîra nekin, biparêzin. Efrîn bûkek delale cîwarê bav û kalen. Efrîn bûkek delale nebê ziman û lale. Newroz Reşo dengê Amerîka ji bajarê Helebê. Çemê xum xum dê nale, pir xweş e pir zelal.